Tevgera Ciwanên Şoreşger li Rojavayê Kurdistanê êrişî ofîsa Rûdawê kirin. Wan kesan bi keviran êrişî ofîsê kirin lê tiştê baş ew bû, şukur ku ziyanên çêbûn tenê madî bûn ne canî bûn. Ciwanên Şoreşger Bi keviran pencereyên Ofîsa Tora Medyayî ya Rûdawê li Qamîşlo şikandin. Li Rojavayê Kurdistanê Tora Medyayî ya Rûdawê ruxset standiye, bi awayekî fermî karê xwe dike û navenda wê jî li bajarê Qamîşlo ye. Li gorî prensîbên rojnamegerî kar dike û bi ti awayî ew prensîb binpê nekirine. Ev ev cihê Rûdawê ye, balkona Rûdawê ye. Hûn dibînin ciwanên şoreşger ku di wir re derbas dibin, êrişî ofîsê dikin, bi keviran êriş dikin û û camên tora medyayî ya Rûdawê, ofîsa me li Qamîşlo dişkînin. Ofîsa Rûdawê jî beramberî wê dezgeheke UN Li hember e, yanî cihê ku ofîsa Rûdawê lê dimîne, gelek dezgehên navdewletî li wê derê hene. Yek ji wan ciwanan endamê ciwanê şoreşger çawa kevir rakir û êrişî Rûdawê kir û piştre jî aha dîsa wê êriş bikê. Binêrin ev yek ji wan.